Mirovên qurbaniyan in. Yek ji wan Stalîn Elî Mistefa ye, pismamê sê kesên ku jiyana xwe ji dest dane û Ferîd Mihemed e, birayê Mesûd Mihemed yê ku di belemê de jiyana xwe ji dest daye. Ferîd ji Almanya ji bajarê Wuppertal li gel min e û Stalîn li stûdyo li gel min e. Serê we her du malbatan jî sax be û malbatên din jî. Stalîn çawa çûn ev pismamên te? Ji ku çûn? Çiqas pere dan? Vana ji Kobanê bi rê ketin. Helîm û kurê xwe rê ketin. Helîm çû ew du kura bûn. Kurê xwe Şervan, Şervan Edîb Mistefa derbas bû bi xêr selamet bi belmê çû. Kî şûnê Ji Kobanê çûne çûne Libya? Kobanê na ji Kobanê çûne Libnan. Aha. Ji Libnan ji Kobanê heya Libnan tu xwe zanî em bên asayî ye. Normal. Ne normal e. Çû Libnan ji Libnan jî dîsa normal e tu kanî herî Libya bi vîzê. Hînaqê li li Libya. Li Libya memnû e. Yani qerdexe ye. Tu nikanî herî qaçax dest pê dikî. Karê qaçaxciyan dest. Karê qaçaxçiyê xwe teslîme qaçaxçiya kirin feqîran. Li Libya qaçax derbasî Cezayir bûn. Yani berê Helîm û kurê xwe çûn. Helîm û du kura. Du kuran çûn. Ah. Kurekî xwe çû gihîşt Şervan Edîb Mistefa. Teqrîben Li ku derê niha? Niha li Almanya. Almanya ha. Şervan. Vana ev jî li pê wî çûn. Ev ne jî pê wî çûn erê. Hîn eqlê Helîm jî kurekî xwe dînê li wê derê ye Mehmûd. Ava bû teqrîben heft sane li wir e. Dixwaze feqîrê herê xwe kurê xwe gînê. Helîm ev ev xanima dibînî televîzyonê ew xanima wî. Ah, va Helîm dotmama min e. Em bêjin qîza apî min e û him jî hevjîna pismamê min e Edîb Ebdilletîf Mistefa. Xwest herê xwe bi zarokê xwe gînê, zarokê xwe yek şeş heft meha berê çû, yek jî şeş heft sal ne li were, dixwaze herê xwe bi zarokê xwe gînê. Li Cezayir tu zanî zehmetî, eslen li Cezayir yanî yanî memnû e li wir bin. Ku tên girtin feqîran wan digirin dibin çe dikin Nîcêr. Dibin dişîne Nîcêr. Stalîn vana çiqas pere dane qaçaxciyan? Tikê bêjî carekê pere dan hatine xwarin. Perê wan xwarin. Ah. Va mesela bi alemê gîra çêbê yanî ne tenê Helîm û Emîra Mihemed Hebeş û Ferman Edîb Mistefa ne no tenê va va feqîrana perê xwe hatine xwarine. Meselê pere xwarinê perê giyan têne xwarin. Ne yek û ne didine. Û vayê perê wan dixwin yanî maalesef Kurd in. Vayê perê wan dixwin Kurd in. Û qaçaxciyên ku qaçaxciyên me Kurd in ji Kobanê ne erê. Li Cezayirê dimînin. Li Cezayirê dimînin. Ku simsar in, ku qaçaxcî ne em nizanin, em nikarin vê di zimetê xwe kin. Elmuhim ewna pere bi dest ji wan werdigirin, dibin didine qaçaxciyê mezin. Temû qaçaxcî ji xwe ne yek û didine. Em bêjin mezin heye, çûçik heye, em bêjin dibê simsar. Rast e. Ah. Va Helîme va feqîr perê xwe carekê dan, ê xwe û kurê xwe dan. Perê xwe hatine xwarin. Birayê Helîma Azad Mihemed Mistefa li cinsiyên Spanî li cem e. Yani feqîrî bi xwe pir mihawle jî kir wê nîzamî bibe jê re lem şemlê çêke wê nîzamî wînê ê bînî qismet wanî bû yanî. Ji ji Kobanê heta İspanya her yek çi qasî dide qaçaxciyan Stalin? Ji Kobanê heq İspanya heta Lubnan Çi qas diçe teqrîben yani? Walla ne kêmî 13,000 dolar. Her yek. Va kêmanî. Her yek. Va ku perê xwe nêne xwarin. Her yek. Ku ji xwe perê xwe hate xwarin jî va musîbe ye. Heye feq yani heye em vê derê nas dikin perê xwe sê cara hatî xwarine. Sê cara ne carek ne des sê cara hatî xwarine. Feqîr li wir maye ji xwe re niha li wê derê dişixule ye. Bekî perê xwe çêkê ya herê ya vegerê yani piranî niha em bî Kurdê me Rojava. Kurdê me Rojava teqrîben gor hesabatê teqdîriyen sed kes li wê moyê ye. Piranî dixwazin vegerin Rojava bes perê xwe hatine xwarine. Bê pere mane. Bê pere mane. Feqîr in. Baş e hûn niha hûn ê çawa bikin? Termê wan li wir in, kesekî we li wir maye? Termê wan li wir in. Karûbarên wan bimeşînin? Kesê me li wir heye û min ji xwe te re got pismamê min Azad Mihemed Mistefa. Hîn li Cezayirê? Li na. Ew cinsî İspanî li cem. Aha, li İspanyayê. Ew wên ha qutke ji wî re heye kanê herê Cezayir. Bi îtîbar cinsî İspanî li cem e. Karê bi rehetî herê Cezayirê. Ah, kanê bi rehetî herê Cezayir. Ve ew herê ve ka ku hîneqlê em dixwazin mesela Hûn ê wan termê wan bibin Kobanê? Taban em dixwazin bibin Kobanê ku em van mirî xwe ê mirî Xwedê bîna gotî rehma Xwedê lê bê Ê saxî jî bi saxî vegerine cem Xwedê xwe. Em dixwazin va termê me vegerin li Rojavayê Kurdistanê li Til Xezalê em li erdê kin. Hûn ji Til Xezalê? Em ji Til Xezalê ne erê. Xeter e min berî ku tu werî stûdyo jî min behs kir yanî li li rê her her riya qaçaxcîtiyê û riya koçberî her xeter e yanî di ku re biçî 100% ne amin û ne saxlem e lê riya behrê Stalîn riya behrê gelekî xeter e. Yanî xelasî tune. Min ji xwe dixwest ez li ser va nuqtê jî bi xwe yanî şorê bikim. Ino ser va nuqtê yanî rê qaçaxê bi xwe mişkilake pir mezin e. Merin, merin, merin bes mumkin ilem jî herin yan cîne hene xweş e. Mesela bes behr ne behr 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 te bigire pir pir zêde zêde wê polîs te bigirin teslîmî welatekî bikin. Tê çend rojan rêve bimeşî lê yanî ji rêya behrê her ne aram e lê ji rêya behrê 100% baştir e. Ferîd Muhammed birayê Mesûd Muhammed û û hevjîna Mesûd û kurê Mesûd sûretê wî hûn ê niha li ser ekranê bibînin lê Yani ji Bielefeld li gel min em ê behs bikin. Ferîd hazir e Ferîd? Ha Ferîd merheba xêratî bira serê te jî û serê malbata te sax be bi rastî ez gelekî duh pêr ve ez pir aciz im ku her roj xeberên wan qurbaniyan didin û binavê de mane û zarok in û birayê te û xanima wî û zarokên zarokekî wan hebû ew jî ew jî çûn xeniqîn. Merheba kek Dilxwîn ji te û mîvana teva da. Erê ew birayê min Mesûd bû ew jî ew jî wekî hevalê xwe di Libnanê re çû çû Lîbya û Lîbya re çû xwe gihande Cezayirê teqrîben salek û du meh bê. Ev e ev ev suret dibînî. Ev e Mesûd e xanima wî û kurê wan e çiqas kurekî şirîn e bi rastî. Keç ev keça wan e keç e. Belkî Ev hewarî keçik ew hewa. Çend salî bû keçik Ferîd? Keçik sisê û nîv bû. Heyf. Ê çawa çûn ev ji ku derê çûn? Ewna Libnanê bûn ew ji Libnanê çûn ew demeke dirêj e Libnanê teqrîben 9-10 sal bûye te dî vê dawî rewşa Libnanê xerab bû ew jî Eyşat li wê derê nebû yanî jiyana wan zehmet bû di wir de ew jî ew jî wekî me fikiriye werine vê derê binê wekî miletê dinê. Ê hatin Lîbya re û pir zehmetî jî dîn hatin Cezayirê ew got dûm vê re got îro siba îro siba dirêj kir dawê pereyê wan jî hatin xwarin. Carekê pereyê wan hatin xwarin û va cara xwe di diyana dêkî din re me pere jî re top kirin û yênekî ji hevalê xwe dostê xwe nekî me jî re ew kir. Ê dawî jî li vir sekîno. Çiqas pere we da qaçaxciyan? Berê carê yekê ji Libnanê çûn tevî keçikê ji Libnanê heta Îspanya 13,000 don. Baş e, kesekî we li Cezayirê heye Ferîd ku katê wan muamelê wan çê bike? Bi rastî kesî me em pê bisekin li wira tune ye em terîqî dost û hevalan re kesî amade jê re hazir be heta na tune û ê me li vê derê Almanya Cezayir fîzê zû zû nade ê Almanya çikî ji wan re zehmet e hinekî dirêj dike. Em donî pê ketin zehmet bû heta Holanda birekî minî Holandayê cem wan jî ew jî wextê dixwaze Bilxalyo me pirs kir yanî zehmetî tê de heye em nizanin kê dawî li kur bisekinê em jî nizanin. Belê hêvî dikim çi bêjim yanî hûn bikaribin bikêmanî. Termên wan bi rehetî bibin Kobanê. Hûn ji ku dere Kobanê ne Ferîd? Ji Kobanê Em ji Qerem termên wan ê Mesûd ê keçikê jî em bi hêvî ne ew jî sûreta tiştekî ji me re bişînin yan ber me kin kesî li wê derê amade ê berê jî şandî em wan gelek spas dikin saeta wan xweş bê camîrî kirine miletî me li wê derê Saeta we wan teva da xweş bê qeser nakin ema tişna çûk mane ku wana ji dawê dest mexin em wan spas dikin ku nêv ev da wekî bêjin em nabêjin alîkarî madî yan bi ji min re yanî yanî kanibin ku çawa wana bi rêxin. Kesek bi re ketiye pêwendî kesek kesekî bi re deng kiriye. Bi rastî kek Dilbixwîn hetana kesekî yanî pêş çavê me sekinî bi me re bê em ji we re dikin hetana me nediye bi rastî. Û ew jî nû ye tema dihonî û îro yanî Belê belê rast e. belkî hîn kesek bikone me re bisekinê baş em spasiya wan dikin. De hêvî dikim Xwedê sebrekê bide we bi rastî gelekî zehmet e, pir zehmet e. Mirov çi bêje yanî dizanim ne rehet e, giran e. Qet nebe êdî bikaribin termên xwe bibin cihê ku lê jê çûne li Kobanî veşêrin. Ti daxwazeke we ya din heye Ferîd? Na wala dixwazê me dawê em dixwazin wekî me gotî belkî sûretê keçikê jî em bibînin û Kesek kanibe me re alîkar bin ku em vana bi hevdeh re yan bi çi rengî bê em bişîne Kobanê û wiha û daxwaza me vay û em gelek spasiya te dikin û spasiya ê alîkarî me re kirî spasiya wan jî dikin gelek spas. Gelek spas Ferîd Muhammed birayê Mesûd Muhammed ew qurbaniyê ku li Cezayirê çûbû wenda bûbû bin av bûbû ji bajarê Wuppertal li Almanya gelek spas spas ji bo.